Zanyarî li we temaşevanên Peyv TV, Rêber Hebûn bi we re ye di bernameya Zanyar de. Bi navê xwe û Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûrî û bi navê hevkarê xwe nivîskar Ebdulbaqî Huseynî em bi xêrhatina we dikin. Mîvanê xeleka me îşev çalakvanê Kurdistanî Mislim Ehmed e. Di vê xelekê Çalakvanê Kurd Mislim Ehmed dibe mîvanê me. Rojbûna wî li Kobanî ye, Rojavayê Kurdistanê, 1985 an, beşekî ji serboriya xwe ya siyasî di refên Partiya Yekîtiya Demokrat a Kurd li Sûrî jiyabû di navbera 2007 û 2017. Zaroktiya xwe weke Kurdekî di çarçoveya malbateke bi bandorkirî bi ramanên pkk ve xwe dît, bi girêdayî bi merseleyên netewî û hizrê niştîmanî û di çarçoveyê vê pêlê, vê şepêlê. Lê piştî demekê xeta xwe an xêza xwe yê ramanî guherand. Êdî dev ji baweriya bi ramana sosyalîzma rûşûreşgerî berda û bi sermedariyê an bi kapîtalîzmê ramiya û xwest ji xwe re wek wê rêyê hilbijêrê. Ji ber ew dibînê li gorî nerîna xwe ew sîstem an ew rejîm bêtir dadmend e an yeksan e. Em ê îro pê re biaxivin li ser guhertinên wî ramanî û siyasî û nerîna wî ji rewşa tevgera kurdî û siberoja wê. Tu bi xêr hatî mamosta. Belê. Tu bi xêr hatî mamosta. Dengê min dibîsî ne wilo. Mamosta. Dem mamosta te deng çû cem te? Belê mamosta tu bi min re yî? Erê tamam tera me lê hinekî şebeke newar qasa wek dibê bihêz e. Belê. Te pêşgotin guhdar kir mamosta ne wilo? Hinek jê guhdar kir erê pir Me wek em bêjin xêrhatina te de careke din dikin. Gelek spas. Û em hêvîne ev xelek karibe rehniyekê li ser jiyana te û serboriya te yê siyasî deyne. Ji me re pêşî behsa hebûna xwe li bajarê Kobanî bike. Çi malbata te bandorê li te kiribû ser jêhatîbûna te yî zûyî? Spas, gelek spas êvar baş ku we derfet da me ku em jî wek çalakvanekî siyasî ew siyasetmedarekî Kurd hîro nerînên xwe bînên ziman û xizmetkariya xwe ji bo gelê xwe bînin ziman. Bi rastî malbata me jî wekî her malbatekî Kurdistanî, Kobanî bi doza xwe bandor dibû. Ev girêdana me bi dozê de te dî bav û dê yanî rolekî gelekî giring jiyana me dilîzin. Hez netew bû, bi netewa xwe de girêdayî bû. Deng tê, baş e şebeke darê tê. Bi bi axa xwe de girêdayî bû. Yanî ji ciwantiya xwe de li gorî te dî her demekê û zemînekî nêrî çandeke wê heye, pêşketineke gel di wir de heye. Hinekî ew cudahî bi derdora xwe yê gundiyên di gundê me de jiyan dikirin ev ya mijûl dibû. Bi axa xwe, bi doza xwe de girêdayî bû. Kesekî welatparêz bû. Me xwedî nedî em rabûn tedî destpêka tevgera azadiyê ku di Rojavayê Kurdistanê de belav bû, berî temenê min çend sala hatin li wê derkê derbas bûn, pişt re jî xwe rehê xwe berdan nav gel û yek ji wana jî malbata me bû, bav û diyê min bûn. Ev kesekî gelekî bi axa xwe bandor dibû, hîşt ku em jî Di vê rê de yanî mezin bibin axa xwe, hezkirina axa xwe, welatê xwe, doza xwe, dîroka xwe yanî biçûçek bi zaroktiya xwe de nav de rabin. Gelek hene tu nêrî hişyar bûne, temenê wan bî 20, 25 sal e, çûne dibistana ne, derva ne, xwendine, di aliyê rêxistina de bandor bûne, di aliyê hevalê xwe de bandor bûne. Ne me xwedî nedî welatparêzî, me xwedî nedî civînên rêzanî û siyasî, me xwedî nedî axaftin li ser dîrokê. Ev ya jî gelek bandor li me kir di zaroktiya me de no em zêde di aliyê siyasî de, di aliyê çandî de em gelekî kûr çûn û em pê şopa dozê ketin û em pê bandor dibûn. Di aliyê civakî de û aborî de yanî dikê bibêjê Mala herî xizan, mala herî ku yanî hêkeke me hebû tu dinêrî sibê diya min bi me re û bi wa pakrewan wa kesên kurde xwebexş wa şervana re parve dikir sibê me dixwar lê dîsa jî welatparîzî bû, dîsa jî civîn bûn, dîsa jî yanî zanistî ji vê malê dûr neket. Zanistî hebû Lê di aliyê aborî de jî rewşa Kurdan tu dizanî di salên nodî de di heştê de gelekî xerab bû. Yê men yên yanî gundê me dema temenê min çik bû zêdetirî sed 150 malî bû. Dikê bibêjî ew çend malê herî dawî di aliyê aborî de yên herî xerab him di aliyê avahî wek dibê mal mal him di haliyê ew dahata ku dahatî hindir malê yanî ew di her hawî de bêli dikir ku eno ev mala malekî xizan e lê di heman demê de jî malekî bi dewlemend bû bi welatparêziya xwe, bi heznetewa xwe, bi hişyariya xwe. Em di wir de rabûn heta temenê me nêzî 20 24 5 sala bû gavdînkî berî çend berê min got mero hinekî bi hevalên xwe derdora xwe bandor dibe ez mezin bûm temenê min tê bîra min e bû 22 3 4 salî hevalê min çêbûn me yanî di aliyê siyasî de di aliyê ramanî de hinekî fere bû kûr bû hişyarî zêde bû Ez bi hinek rêxistinê din bandor bûm. Bi taybetî jî Partiya Yeketî ya Demokratî wek dibê yeketî nav de ji bo bê amade kirin. Mamosta birêz tu endamek bûyî ji vê partiyê yanî tu endamê vê partiyê bûyî te bi çi rengî bi çi awayî te vê partiyê nas kir û çima te xwest tu tevlî vê partiyê bibî yanî ev taybetmendiya vê partiyê ji partiyên din çi bû gelo nerîna te? Bi rastî ez ê hêda hinekî rastiya ke di vir de bibêjim. Em yanî te dî mero zaroktî bi çi de mezin bibe niha mero dema ji bav û diyê xwe û ji axa xwe û ji welatê xwe hez dike ne ji bona bedewbûna wan yanî ji ber ku bav û diyê ne. Ew ciyê ku te lê çavê xwe vekirî jî ti carî ji bîra te nare wê her tim bibe kul û keser di hundirê te de di herî wê derê bibînî. Tevgera Azadî jî ev rêxistina jî me çavê xwe vekirin venekirin em li ser wî esasî li ser wî rehî bandor bûn. Me heval didîn me ji wextê ku demê me heval didî ev kesên oldar dibêjin melîke û nizanim çi di çavê me de di zaroktiya me de werga bûn yanî ku çiqas dihatin yanî yanî Te dî zarok di rojên cejna de kêf xweş dibûn ya ku diyariyak bav û diyê wan ya ku di cejna de em xwe re dibirine çarşiyakê ji me re kincek dikirî wê rê em çiqas kêfxweş dibûn me dema ku ew kesana ditîtin em kêfxweş dibûn. Ev ya yalên dî Rojavayê Kurdistanê hinekî qels bû, hinekî tevgera wê hinekî bêhêz bû, hinekî sistahî tê de çêbû, hinekî ev. Gera wan di nav gel û nav civakê de bêhêz ma. Lewra jî ez yanî wek Kurdekî di di zaroktiya xwe de di nav malekî welatperwer û heznetew de mezin bûm, me dixwast ino bes em fêrî zimanê kurdî bibin, hinek pirtûk bixwînin. Hevalekî min zaroktî de hebû ez silavê xwe ji wî re jî dişînim. Li bajêr li Kobanê dixwand, ew jî endamê vê partî bû. Min çiqas yanî wek dibêjim bizav dikir û ku ino ez fêrî ziman bibim. Û camêrî got ez ez endamê vê rêxistinê me, vê partî me û ev partiya di alî nerîna xwe yî siyasî gelekî baş e û yek alî ye û bi ti aliya de neyê girêdayî. Te dî Rojavayê Kurdistan ya dikê Ocalanî bî, ya dikê Berzanî bî, ya dikê Talibanî bî, ya jî dikê Be'sî bî. Lê got ev ya ne li vî alî, ne li vî alî, ne li vî alî hinek ji min re şîrove kir, xweş bû û got mercê xwe yekê jî dema ku endamtiyê didin te dibe ku te fêrî zimanê Kurdî bibî. Te berê te fêrî zimanê Kurdî dikin Pişt re ku tu dibî endamê xwe ezmûnekê wê ezmûnê ji te re çê dikin ku tu bi wê ezmûnê bi ser ketî di aliyê ziman de ew hey min dî ku tiştê ku ez lê digerim li vir e ez bûm endamê wan. Pişt re jî me kar kir me xebat di wê rêxistinê de kir me dî yanî helwestên xwe siyasî ne dûrî yê min ku ez pê mijûl dibûm te dî yanî rast e tevgera azadiyê te dî zaroktî de me wer qasa nizanbû di aliyê bîrdozî de û eydolojî de û bi kê bandor dibin û bi çi awayî ye yanî însan heta di aliyê mîna zaroktî yanî radibe neaxivê ya nameşê ya mîjiyê wî temam nabe. Di di gelek qonaxa re derbas dibe ku heta digê astê ku digê wê zanistî dizanê hemî tiştî ji hev derxê başî û nebaşî û qencî û neqencî di aliyê siyasî de jî mero di va tiştan re gelek derbas dibe. Î me em jî derbas bûn lê piştî ku yanî ez ketime vê Helwesta wan dî bi taybetî helwestekî gelekî nêzî yê yê ku ez pê mijûl dibûm. Yanî ji min re girîng bû wek Kurdekî ino yanî bîna kesekî ku birçî ya kesekî ku te dîtî her tim di mîjiyê wî de çawa ku bigihînê ciyekî avekê vexwe ya nanekê bixwe. Ji me re jî te dî ew bû ku ino em Kurd fêrî ziman bibin, em Kurd azad bibin, em Kurd serfîraz bibin. Pergalekî me hebe ev ji me re girîng bû yanî ino em bi bi eydolojiya bawer bibin û bandor zêde bibin û ino ev rêya dibe ku ino ev bîrdoziya me rêva bibe herê ku neva bîrdoziya be jî em bi ser nakevin ev yek gelekî ji min re ne girîng bû pê bandor jî nedibûm te dî berê jî wer qesa zaroktiya xwe de me ji hev dernedixist tenê me dizanibû me digot heval hatine û ji bo dozê hezkirina welat lê kûr me ew ji hev dernexistê. Dema em çûn vê me di civînê xwe de di me re diaxiviyan bi çi awayî em bercewendiyê xwe meselen ew kapîtalîzma ku îro ez pê bandor dibim em bercewendiyê xwe Digotin çima meselen bercewendiyê me digotin ku heger bercewendiyê me biba yek yanî di wê demê de wê em ê bi ser keftane kes ne dijminê me ye bercewendî ye dema ku bercewendî bibin yek û ê pişte jî bigirin wê berteva jî bimirin dema nebin yek jî çilkek xûn û axaftinekê ser te nakin. Ev jî gelek li min bandor kir. Yanî min dî ino mesela ne ku ino wela ev kesa dijminê me eva nehîştî ku em bibin dewlet. Yanî dêmek hinek tişt di me de hebî, hinek kêmasî di me de hebine. Te dî em Kurd gelek bi bîrdoziya bawer dibin, bandor dibin mixabin eydolojî û ya dijî em heta vê kîlîkê tu nêrî hestiyarî gelekî li me bandor dike. Yanî serdema di ola me de di ola pêxemberê Kurd Zerdeştê Kal piştî wî te dî Kawayê Hesinkar xelk hemî Rojhilata Navîn. Hemî ji ji Dehakan rêzgar kir, demokrasî bela kir, wekhevî bela kir, jiyanekî xweş bela kir. Ev ye jî dîsa tu bala xwe bidî kî hertim hestiyarî tê he. Yanî pêxemberê Kurd nego herin xelkê bikujin, nego herin yê ku nizanim çi bibe, ola we bawer nebe, herin wî bikujin, kuştina xelkê hertim gotin, yanî hezkirinê wekheviyê bela bikin. Û hemî pergal û û û împeratoriyên Kurda jî yanî hertim çavê wan ne li ser axa cîrana bû hertim yanî bi merovahî bi rengekî şaristanî bi rengekî li cem wan nişteciyên ew nişteciyên împeratoriya wan di rewşekî azad û aram de bû. Ti carî yanî te qiralekî Kurd dîktatorî li ser wî nebîstibû. Em Kurd bi rastî bi vî tiştî bandor dibin. Lewra jî eva eydolojiyana, eva bîrdoziyanê jî yanî hîşt ku dijminê me gelek me bixapînê û hîşt jî ev jî bibe sebem ku em yanî li gorî berjewendiya gelê xwe bigerin û vê derfetê bi kar bînin bên. Ev tiştana ev nahîşt ku ino ez zêde pê de bêm girêdan û zêde di aliyê siyasî de kûr bibim, tenê berjewendî gelê xwe bifikirim, tenê bi aliyekî siyasî ez nebim wekî hêsîrekî na vî ramanên çep û nizam eva ramanên wekî dibêjin rêxistinekî olî ya rêxistinekî ramanî hîşt ku ino ez kesekî wekî dibêjin kurdekî pragmatî bim, welatparêz bim, tenê berjewendiya gelê xwe bifikirim. Ev yek gelek bandor li min kir û hîşt ku ez aliyê siyasî de jî pêş bikevim lê hîn ne ew kûrbûn û ne ew hêşyarbûna ku ez 100% biryarê bidim û ez 100% jî Tevgera Azadiyê bi rastî bejna xwe li ber wa şervane û hemî kesî û tavê kilîkê jî ditewînim ku ev kesên xwebexş dev ji hemî tiştî beredan tevî bi hinek bîrdoziya bawer dibin û ku em jî tevlî wê bîrdoziyê nabînin, em dinêrin ku ew bîrdoziya dibe kelemekî herî sereke li hember pirsa kurdî, tevî wî tiştî jî her şervanekî ew ê ku dihatin mala me, ew ê ku welatparêzî, ew ên ku hişyarî li gorî zanistiyên xwe ez xwe li ber wan ditewînim. Evê rêxistinê yanî hîşt ku ino em em di aliyê siyasî de pêş bikevin, di aliyê siyasî de em tişta gelek ji hev derxin, lê ne ew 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 têgihîşta ku ino ev rêxistina ya tevgera azadiyê bi aliyê çep re bandor dibe û û bi bîrdoziyakê ya aliyê din nizanim çîke û ya filanê din ew qasetî ew nebû. Di gelek salan de ez hevalekî gelekî çalak bûm, civînê xwe nedimam, ez diçûm me li Şamê dixebitiyan te dî ya tikê li Şamê bixebitiyayî ya li Beyrûtê bixebitiyayî me mekbesê bloka lê dixist lê Di bin wek dibê belgiyê min de belavokên rêxistina me hebûn, bela dikirin di gorî yanî wê demê min çi zanibû hevalê xwe re hertim niha ku kes ne ku me bibîsin min ser siyasetê bi wan re diaxiviyan hişyarî car carna jî ji min re digotin ker be em naxwazin te guhdar bikin tu serê me dîşînî tevî wî tiştî jî em pê de diçûn lê piştre te dî rewş li Sûriyê Tevlihevî çêbû, şer çêbû, rewşekî awarte hat, belengazî çêbû. Em jî wekî her kurdekî me berê xwe da koçeriyê, berî wê me li Tirkiyê salek diya man, ez dorî sê çar meha li Tirkiyê jî wek siyaset siyasetmedarek ya çalakvanek ya pişt giriyê doza xwe hatim girtin di 2015 hejdî meha sisyan sê çar meha em di hevsê de man û em derxistin şanda Tirkiyê em vegeriyan hatin Ewropa min hîn endamtiya xwe di vê rêxistinê de berdewam kir ez vê derkê hevalê xwe geriyam û me li vê derkê civînê xwe dar dixistin û û me doza gelê xwe di hindir civînê xwe de çawa em gelê xwe pêş bixin, çawa em hişyar bikin. Lê te dî 2017 ta 2017 ez hîn. Endamê vê rêxistinê bû. 2017 Birêz Mesûd Berezanî referandûmek amade kir û ev referandûma jî yanî xelkê me çû li ser sanduqan sedî nizam 96 97 xelkê ew kir. Yanî wek ciwanekî Kurd wê çaxê temenê min 33 sal bû wek ciwanekî Kurd wek kesekî ji hestê xwe da ji axa xwe hez dike û ji siyasetê û xizmeta gelê xwe hez dike yanî em kêfa xwe çawa bibêjim yanî ez nikanim wê kêfxweşiya xwe bînim ziman hîro em ew qas kêfxweş bûn ew qas kêfxweş bûn yek berê Kerkûk bi dest Kurda ket ew Kerkûka ku me zaroktiya xwe de dibîstî digotin birêz Nemir Mele Mistefa Berzanî digotî dilê Kurdan e ew Kerkûk û mîjiya me ew qas hezkirina Kerkûkê yanî di nerîna me de ku Kerkûk ket dest me nema kes dikanê dest me bigire û û nema jî Kerkûk wê têkevê bibe cangoriya bercewendiyên rêxistinî ye em çiqasa şad dibûn, çiqasa kêfxweş dibûn ku ew Kerkûka dewlemend, ew Kerkûka ku wê bibe damara xûna dilê Kurdan e û wî dilî qewim bike û wê bihêle ku Kurd di jiyanê de bimînin û dirêj bikin. Yani em pir pêşa bûn. Roja ku referandum da ketî li vê derkê ez çûm Hanoverê şahiyak li dar ket yani di wê şahiyê de yani wekî herî dîn ji wî bêhtir ez şad bûm. Tedî piştî demekê komplok hate çêkirin. Bi rastî di wê kompleyê de jî me bawer nedikir, me got wê berxwedan bê kirine, wê şervan bibe berî roja berî ku Kerkûk bikeve, me dî berpirsyarên her rêxistinê gotin em ê şer bikin, em ê berxwe bidin, em nêlin Kerkûk here, em gelek kêfxweş bûn. Di heman demê de jî ditirsiyan de me got ku berxwe bidin wê civata navdewletî jî mecbûr bibe li gorî bercewendî xwe pişt Kurda bigire. Di wir de yanî hemî rêxistin te dî PKK jî şervanê xwe şandin û şer jî kirin. YNK jî di wir de hebû û û Partî Demokratî Kurdistanî jî di wir de hebû. Yani roja din ez wek kesekî ew vîdeoyê min jî heye ku ez lê bigerim ez ê rokê ji te re bişînim. Yani carekê min dî wêneyek hate belakirin bes ez vî tiştî bi sêrî gînim ji bo ku ino tu bigihî sebem. Wêneyek hate belakirin serkerekî artêşa Iraqê li şûna Mam Celal li şûna parêzgehê Kerkûkê rûniştiye û wênaya Mam Celal û em ketin Kerkûkê. Yani tiştekî gelekî giran bi me hat. Ya van digo em ê ber xwe bidin. Û hêza Iraqî jî ne ji van ne bêhtir û ne bihêztir e di her alî de. Çima wa bû? Gelek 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 bandora xwe li min kir. Wê rojê di êvarê de min vîdeokî xwe yî zindî çêkir bi çend xulekan û min got di wir de min got û ez gîriyam bi hestiyarî min got ez wek endamekî Partiya Yeketiya Demokratîk ez dev ji vê partiyê berdidim ji ber ku Kerkûk bû cangoriya bercewendiyên rêxistinî, rêxistina Kerkûk firot û rêxistinên biçûk jî dikevin xizmeta dijmin ji bo vî hawî jî ez bi kesî nikanim bi xwe kanim ez wek kesekî hîro dev ji endamtiya vê partiyê berdidim ji 2017 de hevdî meha deha bû ez bawerim di wê demê de min dev ji wê partiyê bera da. Û ji wê rojê û şinda de ez wek siyasetmedarekî, wek çalakvanekî Kurd, wek welatparêzekî Kurd bi rengekî serbixwe kar dikim û dixebitim. Belê mamosta. Piştî ewqas sal ji pabendîbûna bi ramana çepgir a netewî, çi tişt hîşt li xwe vegerî careke din û berve sermedariyê herî, berve kapîtalîzmê herî? Min destpêka axaftina xwe got yanî hezkirina welat ji min re girîngtir bû zaritiya xwe da lê min ew qasa kûr û dûr ji hev dernedixist. Ez yanî hertim pê dihisiyam ino ew qasa tune ne. Yanî meselen demek ji deman ez zarok bûm tê bîra min ez fikiriyam. Qala Ewropa dikirin. Te dî dewletê Rojhilata Navîn jî hemî misliman in. Û dibistanan rê ji me re digotin î ku ne misliman in gawire xelkê dikuje. Yaw ez rokê zarok bûm ez fikiriyam min got va çawa Ewropa gawire û mafê mirova li cem heye û vana jî dibêjin em ji Xwedê ditirsin û Xwedê heye û Xwedê nas dikin mafê me nadin me, me dikujin, me îşkence dikin. Ev ya yanî di baweriya min de temenê 10 12 salî ew hîn di bala min de ku ev ya rojekê wanî ez li ser mijûl bûm ji ber ku civînekê ji me re gotin. Yanî hertim di mîjiyê min de yanî mîjiyekî di zaroktiya min de kapîtalîzm hebû. Yanî Piştî ku ez pê hisiyam ino meselen Amerîka tê rexnekirine, Berîtanya tê rexnekirine, Îsraîl tê rexnekirine di aliyê Birêz Ocalan de ino kapîtalîzm e û kapîtalîzm hebûna xwe li ser gela çêdike û kompla navnetewî di wê demê de yanî ez wek di mîjiyê xwe de perwerde bûme kurdekî pragmatî, kurdekî Kurdistana me hebe ez ê li hamber wî çi bê bikim Bira Kurdistanekî me hebe, bîna gelê Yahûdî xwe dan hev, xwe dan ser hev, lobî çêkirin ji bo welatekî xwe ava bikin ku em hazir in çi bikin. Ez li ser vî esasî mezin bûm. Yanî ne ku ino esasekî min ji zaroktiya xwe de wek dibêjin eva rêxistina di aliyê bîrdoziya wê de nas kir, di aliyê çepê wê de nas kir û ino çep e û ino kapîtalîzm ino hebûna xwe li ser gela çêdike. Ne ez mezin bûm li ser ino wekî dibêjin ereb bi hestiyarî di aliyê siyasî de. Dî rexne dikin ya dema min wek terezoyek jê re çêkir. Yani hîro yê dinyayê rêve dibe darê Amerîka. Hîro yê bavê kapîtalîzmê Berîtanî ye. Hîro yê bihêz Ewropî ne. Hîro yê aboriya bihêz. Û hîro yê ku eva dewletên ku bi vê sîstemê bandor dibin, dewletên xelkê wan azad e, xelkê wan serfîraz e, xelkê wan dikanê kê hilbijêre, Dema ev hikûmeta ku tê ser desthilatê jî ji vî gelî ditirsê, ji tirsa re xizmetê dike. Mafê mirova heye, xelk azad e, mafê jinê heye, mafê zarê heye. Di vir de ez yanî tiştê ku ez tê gihîştim û ji hev derxist, yanî ji min re girîng welat e, ax e. Ez ê çi re van re bihêz in, bi quwet in û yanî aliyê dijî ber avît, aliyê dijî winda bû, aliyê dijî di hertim dikanibû tenê dîktatora bizeyînê. Meselen Stalîn çi kir û berî wî Lîlîn şer bi Polendiya re kir ji bo ku wana bi zor bînê tev xwe û Stalîn jî gelekî xûnmij bû û gelek dewlet heta niha hene yanî bi wê bi wê bîrdoziyê bandor dibin lê beravêtî ne. Ema aliyê din, aliyê kapîtalîzmê him dinyayê rêve dibin dan, him aboriya wan qewin, him mafê mirovayî, him bihêz û him jî em gelekî keko yanî serdema vîna nemaye. Vîn serdema Kawayê Hesinkar dema ku vîn çêbû xwe bi rêxistin kirin dikanibû li hamber Dehaka şer bikirana. Vîn serdema wekî dibêjin şerê Çelderîxanê wan ku xwe bidana hev dema Melazgirtê ku vîna xwe heba dikanibû. Lê hîro vê guhertina dinyayê ye ku dewletên navdewletî yên zilhêz pêçiya û kê erê ji te re da negirin keko tu çiqasa vîna te hebe û çiqasa Tu hişyar bî tu nikanî ge dibe ku berjewendiya te bi milet bi wan re bibe yek ku heta tu bi ser bikevî dibe ku piştgiriyê te hebe. Lê ev kesana dibêjin na vîna me hebe bes e û em dibin meselen di ku heger ku em wana qebûl jî bikin em bê exlaq dibin, bê şeref dibin haşa ya nizanim bê çi dibin. Cida ku dema tu dibêjî yahu bi me çi kiriye li vî li te vedigerîne. Ya ji bo gelê xwe ez ê hazir im her tiştî bikim. Ku ne ev nabijî keko yanî ti carî em nikanin. Bi serê kaniyê Girê Spî û Efrîn li ber çav e. Me bi vîna xwe şer di wir de kir. Me bi hêza xwe şer di wir de kir. Lê wana pişt me nedigirt çû encam. Dîme gerese em li xwe vegerin. Çima we bû? Heger ku bercewendiyê wan min bera biba yek, ma wê Efrîn û Serê Kanî û Girê Spî biçiyane gelo? Kerem ke pirsên te hene. Belê mamosta, niha tu dibînî ku sermedarî sîstemekî dadmend e. Em ê çawa şîrove bikin vê yekê ji miletekî, ji gelekî ku xwedî bûye li ser rexneya sîstema sermedarî. û dibîne ku ew sîstem sedema xizanî û û neyeksaniyê ne neyeksaniyê. Ha mamoste di vê dema dawî de te dî bûyer li gelek li Sûrî çêbûn. Ez jî wek siyasetmedarekî Kurd min hemî tişt şopand. Min dî ew qasa gelê me hişyar e, gelê Kurd hişyar e. Me dî ew qasa ev bûyerê li Sûrî çêbûn bê ku lêvegerekî siyasî, bê ku ewên rêxistinî û ne rêxistinî, ewên tev rêxistine, ewên ku wan rêxistinî li ser desthilata Rojavayê Kurdistanê rexne dikirin jî me dî hiştin ev bûyerana têxin xizmeta gelê me. Gelê Kurd hişyar e. Gelê Kurd têgihiştî ye. Gelê Kurd piraniya xwe nerînên wî yan bîne yê min e. Nerînên wan dibêjin em bira me re pergalek ava bibe, bira zimanê me bê parastin, bira çanda me bê parastin, bira agir bi hezar bîrdoziyan û bi hezar rêxistina keve. Keko bi me dîware gerek e û û û serdîware gerek e ku me ji serman û û ji talanê û ji ewê biparêzê. Ev me me girîng e tiştê ku em pê bifikirin. Ne girîng e ku ez berê herim mala cîranan hev re ava bikim. Tiştê girîng ev bi me gerek e. Gelê Kurd yanî midî gelekî gelekî hişyar e. Rêxistin, ew kesê bi rêxistina û alîgirê rêxistina û hinek kesên bercewendiyê xwe ji wan rêxistina tê, tu dinêrî ewna zêde diaxivin dixwazin gel bixapînin. Hîro meselen yanî gelê Kurd gişkî dizane hîro Rojava rast e, hêza me li ser erdê heye, siyaseta wan gelekî siyasetekî baş e, lîstokên siyasî bi kar tînin tên, peligên di dest xwe de bi kar tînin tên û vîna wan jî heye lê kekê piştgiriya kapîtalîzmê ya Amerîka û ya Berîtaniya bi me gerek e û ya Îsraîlan ew jî bi me gerek e ku em dijminê me yî hov, dijminê me yî wehşî ku ewna dibêjin birayê me ne. Bawer be ku ev kapîtalîzma sibe heta êvarê va cemaeta rexne dike ku ev kapîtalîzma dev me berdê ev birayê me dibî ku em birayê ev dine em ê bi hev re welêt û wê bên destdirîze şikzî li ber çavê me jinê me û diyê me û xwişkê me û qîzê me û merovê me bikin û wê bihêlin ku em jî zora re li wê destdirîze şikzî binêrin. Dibe ku gelê me hişyar be em ti carî ne dijî ti rêxistin û ne dijî ti kesekî ku dixwaze ji bo gelê xwe tiştekî ava bike. Lê dibe ku doz nebe alav di dest me de. Doza me armanc e ji me re. Em wê dozê ji xwe re dikin doza me armanc e. Dibe ku alav di dest me de hebin. Ti carî tu bê alavî tu nikanî mûsima xwe bînî ber mala xwe. Alav bi te gerek in. Ev rêxistina jî alav in. Û li gorî demê jî hîcar alav têne guherandin. Alav wek xwe namînin. Alavê 20 sala berê tu nikanî hîro dîsa bi kar bikî. Tu wa alavan tu nikanî bi kar binî tê. Ê 20 sala berê di wê demê de bûn. Ê 10 sala berê jî, ê salekê berê jî. Ha ha ev kesana ê ku serdema ku dî hebûne yek rojhilat bê yek rojava bê ya ku desthilatê ê ku we axa te bindest kirî ku alî kîja alî bû diçû xwe bi aliyê di de girê dida ji bo ku piştgiriyê bigirê. Dibe ku di wê demê de ne şaş bû. Dibe ku di wê demê de gavekî serkeftî bû. Lê ke ku hîro Kapîtalîzm bi tenê maye. Hîro kapîtalîzm ya dinyayê rêve dibe darê. Hîro kapîtalîzm ya ku dikanê bidê te û nedê te. Sosyalîzmê jî hertim şerê Kurda kiriye. Em vê ji bîr nekin. Kurdistana Sor wan ji holê rakir. Şerê Şoreşa Araratê wan kir. Pişta xwe da Qadî Mihemed wan kir û herî dawî jî wana Ocalan, birêz Ocalan li ser axa xwe qewitandin. Heger ku wana Mafê rûşkandinê bi birêz Ocalan da îro birêz Ocalan ney di zîndanên dagirkera da bû. Îro me sibê heta êvarê dernediketin kolana me nedigot em azadiyê ji birêz Ocalan re dixwazin. Lê wan mafê rûşkandinê neda birêz Ocalan. Birêz Ocalan dema ji axa Rûsya derket terazûya xwe Winda kir, nikabû cî bigirte ji ber ku terezû dema ku winda bibe dixwaze ku aramiyak çibe. Dibe ku hinek destê xwe bigirinî û bi te re bibin alîkar ji bo tu wê terezûyê winda nekî. Lê hîn pîna xwe lê hîş xistin ku ku xwestin birêz Ocalan teqle bibe, encam jî hate girtin. Ev a gişkî sosyalîzmê li me kir. Lê ew kapîtalîzma em wê sibe heta êvarê rexne dikin. Tiştê ku dixewinê û ez gihîştimê ew ancama bercewendiyê me nebûne yek. Em ne hazir bûn. Şerê cîhanê yekemîn de Şêx Seîdê Pîranî çû li Çeneqelê şer kir. Mistefa Kemal bîna ku niha hîro Dewlet Baxçelî dibê em birayê hev din e, em dostê hev din e, em ê Tirkî Kurdan û Tirka ava bikin. Di wê demê de dîsa gotin ev dixwazin Lozanekî nû bi destê me ava bikin. Lozanekî nû. Lozan bi xûna Kurda hate avakirin. Kurdan çû li Şeneqelê şer kirin. Qewitandin xelk. Pelik di dest Mistefa Kemal de çêkirin. Hîşt ku Mistefa Kemal bibe xwedî hêz, bibe xwedî pelik ku alem me bibe dev ji Sîverê berde û li peymaneke nû bigere. Ew jî peymana Lozan bû. Pişt re Şêx Seîd bîne ew kesê mirî serê xwe di qebrê de lêket li hember zagonên dewleta ataîst ya elmanî serê xwe rakir. Ew ew şoreşa wî ew qasa ne şoreşekî yanî kurdperwerî bû ji bo gelê xwe bû. Şoreşekî bîrdozî ya ku ino jinên îslama tazî kirin dev ji Quranê berada û Quran rexne kir ev şoreşa rabû keko. Û li Silêmaniyê jî li Silêmaniyê jî Şêx Mehmûd Hefîda paçek wanî da ser destê xwe bibûre û girênarê Berîtanyê re got ez li axa mislimanan dest nadim gawiran. Keko kê evna çawa ji min re welatekî ava bikine? Kapîtalîzmê avakirina xwe ne li ev sîstema ew qasa mezin, ew qasa bi hêz, ew qasa ku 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 hişmendî li cem hebûna xwe li ser pişta min ava nekiriye. Bira gelê me vê baş dizanibê. Hîro çima Rojava pişt me digirin? Kê kê hîşt ku Başûrê Kurdistanê bê zayîn û bê dinê û û û rih têkeve û dirêj bike. Hîro bibe sembolek, hîro bibe piştek, hîro bibe ji me re em ji xelkê re bibêjin ha Kurdistan vî hanê fermîn ser erdê ye, ale te ey reqîb got, ey reqîb me niha tev guhdar kir. Ev ya kapîtalîzmê kir, ev ya biryarek bi piştgiriya Fransa bû lê hemî dewletên dijî pişt wê girtin. Ev ya îro ev kapîtalîzma nêlê ku Tirkên hov û Farisên wehşî û Erebên Qureyşî êrîşî wan bikin. Îro kapîtalîzmê Tirkiyê çiqasa peligên di dest xwe de bi kar tînê tê dibê bes rê bide min. Dengî xwe meke û îşê tev tiştekî tune. Li aliyekî rûne wekî Kobanî dibê li min ez ê wan 5 deqa de xelas bikim. Bercewendî me bûne yeke kapîtalîzm dev ji me bernade. Gelê me bira bigê vê hişyarî. Em naxwazin dijmantiyê ji kesî re bikin lê em naxwazin doza Kurdî bibe alav ji bo ramanên din. Hîro her tim çep û şuyuet di şer de ye li hember kapîtalîzmê. Di nerîna wê de kapîtalîzm zeîf e û bêhêz e û kê hîro siba bikeve. Çira em doza xwe bikine cangûriyê wan? Sebem çi ye? Sebem çi ye? Ev ya ne şerê me ye. Şerê me ku kî tiştekî bidê me. Dema ku em wanî dibêjin, dibê wela na win win wê dalê win bê me me bê keramet dêlin û me bê merovahî dêlin. Kek wel hamber wê ez tiştekî dixwazim, ez welatekî dixwazim. Ez axekê dixwazim. Ez çandekê dixwazim ku nehilê. Ser wî dixwazim e. Ez nedibêjim ez wekî murtezeqî ku Tirkiyê dişandin li Lîbya û li Ezerbaycanê dihatin kuştin ji bo mûçeyekî dawiya me heye. Ez dibêjim tu çi dixwazî kêfa te lê ji min re axekî ava bike. Hemî kesî wa dike yan. Îro Amerîka di herêma Rojhilata Navîn de çi dike ye? Tu axa xwe li vir hene ne ji bo berjewendiyê xwe dike ye. Tê çima pişt me digire ji bo berjewendiyê xwe. Em jî dibêjin em wa bikin lê mixabin Dibêjin bi vî rengî ye. Û îro jî di haliyên merovahî de jî yanî dema ku min hinekî tiştên wan xwandin destpêka kapîtalîzmê kirine alave dest xwe ye ji xelkê re dibêjin. Ez û te li welatekî kapîtalîzmê me. Îro yek tê deh sala li vir namînê dibe endamê perlemanter vî welatî û ji heqê wî ye jî bibe serokwezîr û bibe wezîrekî. Va di aliyê penabera de, di aliyê di de mafê jinê heye, mafê karkira heye, mafê mirova heye, mafê zaroka heye, sazî û binesazî, ev hikûmeta bi rengekî demokratî, di dewletên hane ku kapîtalîzm wê sîstemê bi kar tînin tên dewletên azad û serfîraz û demokratî ne. Lê çûne çî ji destpêka kapîtalîzmê ya ku Kole ji Efrîqa diwanî dihatin li Amerîka û li Ewropa difirotin. Di wê demê de ser diaxivine. Kekê kapîtalîzm ne ew kapîtalîzma tu dibî. Tu çima gunêk xelkê radikiye? Tu çima dibê kapîtalîzm wiha dike û û û û û hemî endamê xwe û hemî ragihandina xwe jî û berê xwe jî didin dema ku dikevin erdê li wan jî teng dibe tên li vê derkê li kapîtalîzmê re dibêjin me xelas kin. Keko ew qase reşe tu li vir çi digerî bavê min? Tu çira berê xwe didî wan? Tu çira wan re dibî min re alîkarî bike? Em vê pirsê ji wan dikin. Em nabêjin em li dijî we ne. Yanî ev kesên ku hîro vê xebatê dikin em tenê dixwazin ino em ji me re welatek û pergalek bê avakirin. Ne ku em bibin alav di destê xelkê de û ne ku wekî Kobanî dibêjin xelk istiriyê xwe bi destê me derxê. Kê çi xwe heye bira istiriyê xwe ji destê xwe derxê. Em bi pragmatî tevbigerin. Em ji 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 şervanê xwe, ji hêza xwe, ji rêxistinê xwe sûdê wergirin. Yanî mîna mîna Daeş da Li ser axaftinê te em bêjin ser dawiya axaftinê ku te kirî. Niha em bêjin ev navê Proseya aştiyê ya ku li Tirkiyê çêdibe di navbera Ocalan û Baxçelî û Erdogan. Hin belkî bibêjin ev lozaneke nû ye. Ev lozaneke nû ye dixwazin li ser Kurda sepa bikin ji ber dibînin ku îro derfetek di destê Kurda de heye. Îro Îsraîl dixwaze xwe befereh bike, dixwaze sînorê xwe bi hevalbendên xwe qayimtir bike. Weke Durzî, weke Kurd naxwazin Kurd vê derfetê qezenc bikin gor berjewendiyê xwe. Yani ev proseya yan ev danûstandin tu nabînî weke weke lozanekî duyem e bin navê proseya aştiyê ye. Ji ber heta niha me ti aştî nedît, heta roja îro jî tiştek xuya nebûwa. Kerem bike. Mamoste do do ez min nûçakê guhdar kir eva te dî li wê derkê komîtek hatî ava kirine ji parlamenterên perlemana Tirkiyê ji hemî partiyên di perlemanterê çi û çi Tirk. Gotin dayikek şehîdan xwest axaftina xwe bi zimanê kurdî pêşkeş bike, nehiştin û rê nedanî gotine qedexe ye. Ev ji me re bêlikirin dide û bersiva herî rast e ku evana gur in ku dixwabin me dixwazin me bixapînin. Ew dixwazin zemînekî lozanekê çêkin. Kar û xebatê dewleta Tirk û dijminê wên dixwazin zemînekî lozanê çêkin ji bo ku ev sedsaliya di ser me de here. Di aliyê di de jî yanî meselen merû nikane 100% bibêje gelo ev kesên din Birêz Ocalan û ya PKK û ya rêxistinên Kurdî din wê rola Şêx Seîd bilîzin ya nelîzin. Ez dinêrim yanî gorî ku ez tê gihîştim lîstokeke hemî alî dixwazin tê de bilîzin. Kurd jî dixwazin bilîzin ji wan bawerin yê dijê ji wan bawerin ku ino Kurd çekên xwe da naynin. Yanî pîrediya min vîdokî wê li ser kanala Kurdsat belav bû. Dema ku çek danîn min jê pirsî min got anê tu çi dibêjî kê PKK çekê xwe deyne em tedî Kobanî dibên anê nabên dayê. Got heger ku çekê xwe deynin nabin kurmanc. Temenê wê 83 salî ye, pîrekî gundîtî ye. Yanî got nabin kurmanc û dibe ku çekên xwe daneynin. Ev di aliyê yanî keseke gundîtî keseke yanî jiyana xwe di nav ajal û pala û tiştên gundîtî û êl û hozî de derbas kiriye û bi vê ramanê bandor dibe bi vî haweyî dibêje. Lê ew gelê me yî hişyar wê çi bersiva wê bê. Ji ber vî hawî jî yanî me dî PKK jî rast e Birêz Ocalan got çekan deynin lê PKK bi sembolkî çekê xwe şewitandin û em hêvî dikin jî ku em nêne xapandin û ku em baş waneyan ji dîrokê ji Çelderîxanê ku û berî Çelderîxanê jî Melazgirtê bi rastî dema ku wê dîrokê dixwînî yanî ji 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 nenûkê nigê me de dişewitê heta porê me ku ev kesên ku biryar standî piştgiriya va girtî û li ser pişta me welatekî xwe ava kirin pişt re jî hatin em kuştin em wêran kirin em talan kirin ku hatine demografî kirin. Em hêvî dikin ev tişta nebe. Hîro dibe ku rêxistinên Kurdî nene xapandin. PKK. Ne biçûk e. Pkk di terazûyê de. Pkk çekên wê ne ewqasa hêsanî û bêqîmet û erzan in. Rolekî gelekî girîng dilîzin. Pkk dikane gelek rola bilîze lê dema ku birekmatî tev bigere û dema ku dibin yanî ew bandora hane çep em dizanin hene gelek kesên Tirk îro di nav wê de hene ji bo ku bên ramanên çep bi kar bînin û bên û serkeftina çeptiyê li hember kapîtalîzmê bixin ewna yanî ji xwe re derfet dîne û hatine tevlî vê tevgerê bûne û dixwazin jî vê dozê bikin alav ji bo armanca ku ino ev li hember kapîtalîzmê ser bikevin û ser wî hest xwe jî peya nabin dibêjin ino em ê bi vî hawayî bi ser bixin. Ev ya nerîna we kesê çep e. Lê dî yanî di baweriya min de pkk wê rê nede vî tiştî ye û wê gelek wana bigirê ye û çekên xwe bernade û em hêvî dikin ji ber ku wekî te anî ziman hîro terezo û pîvan navdewletî bi kurdara bercewendiyê wan bê yek e. Yanî bercewendî ne bi rêxistinê siyasî re ne welahîn wek pkk partî, wek YNK partî, wek Partî Demokratî eva partiyên bandor wek partî ne ji bo ku ji kurda re tiştekî çêkin ji bo va herêma ji hev bikeve terezoyek çêbe ku ino ev terezoye jî têkeve xizmeta wan û ev terezoye jî bi vî rengî dikeve xizmeta wan. Bi vî rengî dema ku herêmê parçe bikin, dema ku em jî hazir û amade bin. Mîna Başûrê Kurdistanê vî hanê ê ku kapîtalîzmê rexne dike bira here wê ala Kurdistanê li ser keleha Hewlêr û Silêmanî û Kerkûkê dî. Ê ku kapîtalîzmê rexne dike bira vî hanê ye Kapîtalîzmê Kobanî taxek ma û û me bi xwe jî dî birîndarê me jî û û û ew kesên ku nikabû şer bikirana jî Tirkiyê di dibistaneke gundê Pirsûsê de kirine zîndanê û xwestin wan têxê zîndanê lê dema ku kapîtalîzmê biryar stand û pişt me bigirê Rojava hate zayîn û Rojava hate avakirin. Û ne kapîtalîzma ji wê ew Tirkê hov û wehşî nedihîşt ku gelê me vîna wî bi hatina pêşmerge qewet bibe. Kapîtalîzmê guvaş li Tirkê kir ku pêşmerge ji ji deriyê Îbrahîm Xelîl ta Kobanê di bakurê Kurdistanê de di bin al û medî gel çiqasî hişyar û heznetew e. Ji deriyê Îbrahîm Xelîl heta Kobanî gelê me bi coş, bi kêfxweşî, bi welatparêzî, bi piştgiriyê ev hêza derbas kir. Ev ya dîsa keko kapîtalîzmê kir. Dem pêşmerge hatin dibe ku ewqasa wek dibê Ne li xetê pêş bûn lê moralek wanîn, wanîn, piştgiriya wanîn, mêraniya wanîn, hişyariya wanîn, hêzek wanîn gelek bandor kirin. Serkeftina di şer de jî ya herî girîng vîn û ji xwe bawerî ye. Pêşmerge hat ev tişta bi xwe re wanî ku hîştin bibûre Eva şervanên ku di Kobanê de di taxekê de mayî ku cebirxaneya wan hindik ma biqede, xwarin vexwarina wan hindik ma biqede ku yanî gihîştibûne rewşekî ku gelekî kampax. Lê dema kapîtalîzmê hat pişt me girt em bi vîn bûn û gelê me jî li Bakurê Kurdistanê wan jî gelek piştgirî girt û me dî şervan ji Rojhilat, ji Bakur, ji Başûr, ji hemî dera Kurdistanê Hawbanî rêzgar kirin û hîro jî Rojava û hîro jî piştgiriya kapîtalîzmê hîro em ew qasa bi zimanekî dirêj û toj bi dijminên xwe re ne hevalbendên me ne. Ew ên li ser desthilatê hîro ewana em ji xwe re bi zimanê wan diaxivin em dibê bira bira evna ne birayê me ne evna dijminê me ne. Evana hebûna me qebûl nakin. Evana Efrîn bi pê kirin, guhertina demografî kirin. Îro dîsa ev kapîtalîzma, îro ev kapî ne ev kapîtalîzma be ku birêz Îlham Ehmed û birêz Mezlûm Evdî lin veger. Lê ev kapîtalîzma dîsa wan piştgiriya wan digire. Ji ber vî hawî jî dibe ku em dibe ku em dev ji vê alavê berdin, alava xwe biguhêrin. Alava deh sala berê nema hîro pê tê karkirin. Ji ber vî hawî jî hîro bercewendiyê me bi van re hene. Ereb dibê ku kî. Diya min bixwaze ew dibe apê min û berjewendiyên me ji kê werin û kî bi hêz bê û kê nanê me jî were ew ya jî dibe apê me, dibe birê me, dibe hevalê me. Îro bira kes nê nebêje welahî ez ê bi vîna xwe dibêjin projeyekî me heye gelo em ê vê projeyê bi çi hêzê bi ser bixin? Ka hêza me, piştgiriyak bi me gerek e. Dibe ku em hinek tiştne bikin cangorî ku em bibin xwedî ax. Lê ne wela proja me heye. Em ê bi vê projeyê ile bi ser bikevin. Ev proja te heta kîjan derê xizmetî Amerîka û em zelal bin. Heta kîja derê xizmetî Amerîka û Berîtanya dike ku pişt te bigirin. Heta kîja derê. Tu wan rexne dikî. Feyzan. Mamosta, li gor va demana tu pêşeroja tevgera Kurdî li Sûrî çawa dibînî di çarçoveyên van van nelihevhatinin ramanî û siyasî? Ma niha yanî min got bercewendî bi Kurda re bûne yek e. Heger ku rêxistinên siyasî ji xwe re bikin armanc û dozê ji xwe re bikin armanc û rêxistina tenê ji xwe re bikin alav di destê xwe de ji bo ku bigên wê armanca xwe û bi pragmatî tev bigerin çima na wê tiştek ji Kurda re çêbê û kesek jî ne dijminê me ye û tenê dayîn standinê di navberî dewleta da jî di çi bîrdozî bê jî bercewendî ye. Ma çima Stalîn Kurdistana sor rakir? Ji bo ku ji bo got ji bo ku têkiliyê Di bariya te de ew guhertinin ramaniyê takekesî mîna guhertina te ber ve sermedariyê. Vaya wê çiqas sûda xwe hebe, çiqas wê bervajiya xwe hebe li ser kar û xebata tevgera Kurdî. Niha yanî wê gelek bandor bike mamoste. Yanî bercewendî Amerîka wan bi me re bûne yek. Dibe ku em pragmatî bin. Dibe ku em vê derfetê li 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 ji dest xwe bernedin û li gorî bercewendî gelê xwe odeyên girtî de em nizanin ku çi dibe lê hinek tişt ji me re tê diyarkirin dema ku berpirsyarên Rojavayê Kurdistanê li vir û li vir diaxivin dema em raman û armanc û bercewendiyên dewletên zilhêz di Rojhilata Navîn de ya wan jî dixwînin em dinêrin hinekî tersî hev dibe em dinêrin têkiliyên di navberî wan de yanî me dî ku çawa Te dî heta vê kilîkê jî Amerîka û Ewropa dibê heger ku Colanî xwe biguhêre em ê pişt wî bigirine û em ê wî li ser desthilatê bêline. Yanî di aliyekî tektîkî de ev ya wanîn ji bo ku neçar ma kes nemînê. Em naxwazin ku ino Amerîka û Ewropa neçar bimînê ku pişt me Kurda bigire. Yanî ku alternatîfê me hebe Herê cem wî ne bira alternatîfê me tune bê. Bira em ew kesê ku hewcedariya wan bi bi me Kurda hebê. Bira bi rengekî pragmatî tev bigerin wê bi ser bikevin. Başûrê Kurdistanê bîhanê li dar e û û berçave û rojava jî ew jî di rê de ye. Bi nerîna te çi pêdiviya devera Kurdî hîro heye? Bi şoreşeke ramanî an çaksaziyeke siyasî an projeyeke aborî nû? Ev hemî tiştana tiştên girîng in hewcedariya me pê heye. Dibe ku rêxistinên siyasî bi gelê xwe re zelal bin. Dev dema dem dema zêrîn e. Dem dema ku ino va rêxistinana bi rastî ev siyasetmedarê me dema ku diaxivin devê xwe tije dikin dibêjin em xizmetî gelê xwe dane. Me ev rêxistina ava kirine ji bo ku em doza kurdî çareser dikin. Em jî li wê derkê li vê derkê wek kurdekî yanî em bibêjin heta radeyekê hişyar em dibêjin arkê xwe rabin û me mekin cangoriyê xwe xewna me û xewna feqîr û fuqara û hêsr û kedera bavik û dayikan û û bûkên di bin sorkê de dilê wan wê yanî dizgirtiyên xwe hezkiriyê xwe winda kirin ji bo vê axê. Tiştê ku em ji we dixwazin win siyasetê baş bixwînin û bercewendî navdewletî baş bixwin û dîrokê ji xwe re û binkeftiyên Kurdan û çima ta vê kîlîkê ku me nikabû ji xwe re pergalek ava bikire wayî di ber çava re derbas bikin bi pragmatî tevbigerin û her kesek. Merin bêjin nizanim va çi ye wê siba gel le'neyê li wan bîne ji ber ku gelî hişyar e gel dizane ku çi bi wan gerek e. Yanî ba yanî wê ev bîwerên ku li Sûriyê dibin em dinêrin gel ji xwe ber bê ku rêxistinî wan berê wan bidin derekê wa tiştên ku dibin dikin xizmete gel. Gelî û hişyar e. Lê ema hîro ev tişta di dest rêxistina de ye. Dibe ku rêxistin jî li gorî bercewendiyê kel tev bigerin û dev ji hinek bercewendiyên xwe yî rêxistinî û dev ji hinek bîrdoziyên xwe berdin. Dem ne dema bîrdoziyan e, dem em gelekî kes hebûna me wek gel dibê win tune ne, tune ne, qebûl nake. Em ew kes. Mamosta li gorê vê axaftina te yî dawî Tu rola ciwanên Kurd îro çawa dinirxînî? Ma gelo hîn ew dîlgirtiyê van bîrdoziyên kevn in an bêtir hatine vebûne êdî li enternatîvan li tiştên nû digerin? Ha Tedî ciwan ew hertim hîmê esas û bingeh yên hebûna gelan û parastina gelan in. Ew çeka ku ser ew ew rima di dest gelan de ye ku pê axa xwe diparêzin û hebûna xwe diparêzin. Gelekî girîng e ku ciwanên me hişyar bin. Ev ya tiştekî gelekî girîng e ji ber ku ew hebûn, ew pêşeroj û ewna ku em rastî kîjan metirsiyê werin ewna dikarin me biparêzin. Bi rastî di nerîna me de ino ciwanên Kurd hişyar in, bi hişyarî tev digerin. Dibe ku ew kesên hane ku di rêxistina de girêdayî bi rêxistinên xwe bandor dibin û dixwazin ramanên rêxistinên xwe di nav gel de bela bikin, lê ciwan wek giştî dema tu wan re didî distînî hezkiriyê welatê xwe ye, yekî ku tu têkiliyê wî bi siyasetê re tune be, tu dinêrî hişyar e, ji welatê xwe hez dike, Kurd û Kurdistanekê. Tu dema qala Tirka dikî dibê va me kirê, dema qala vî dikî va me kirê, dema dibê Amerîka dibê dewletekî zilbihêz e, berjewendiyê me vê re dibin yek, gere se em herin ku pişt me bigire. Yanî tu dinêrî ciwanên me têgihîştî ne. Ciwanên Kurd ne ew ciwanên nezan in. Yanî wedî dema ku li Sûriyeyê rejîm zeîf bû, zeîf bû, me ew qasa wek dibêjin beradiya beradaya ciwanên xwe nedî. Ciwanên me hişyar bûn. Tersî yên hevalbendên me yên li aliyê din yê ereba geriyan ew ê din gî wekî dibêjin tabûr ava kirin û pê dizî kirin û xelk kuştin û talan kirin. Me dî ciwana rolekî gelekî girîng lîst. Î bû şervan, î bû siyasetmedar, î bû xizmet karê gelê xwe. Ew qasa kuştî, talanî, destdirêjî, berradayî, bê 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 tiştên kêm di nav gelê me de bela nebû. Ev ya jî diyar kir ku gelê me û ciwanên me hişyar in, ne ew ciwanên hane ku ne hişyar in. Mamosta, ger niha demê te vegeriya ji destpêka serboriya te yê siyasî, ma wê te eynê wê rêyê hilbijarta ji xwe re yan wê te rêyeke cuda ji rêya destpêkê hilbijarta? Niha ez bi xwe tedî min rewangehek ew nizam navê Kurdî dibe ku ez şaş dibêjim şebeket fikrê lîberalî ava kiriye. Destpêke ev ya nerînên min in ji ber ku ez bi kapîtalîzmê wê sîstema wê bandor dibim. Ez dibêjim kapîtalîzm ne dijminê me ye. Û ev tişta jî me ava kiriye ne ku ji bo ez canekî siyasî çêkim û terezoyekê ji wî canî re çêkim û têkevim qerez û wekî Kobanî gotî û mezaqiyan û şer bi rêxistinên din re bikin ji bo berjewendiya xwe na. Em dixwazin wek IKB tevlî vê şebekê bibe, tevlî vê torê bibe, bi kurdî jê re dibêjin ino em cangorî bûn wekî dewleta kûr ji me re armanc welat bê, ji me re armanc axa me bê ku ino çawa em vê pergalê biparêzin. Ne ku welahîn îro PYD rêve dibe darê Rojava. Na ez ne vê re me bira herê. Başûrê Kurdistanê YNK û Demokratî rêve dibe darê. Na ez na ji me re girîng e ino ewena. Li gorî berjewendiyê gel bigihêrin û heger kêmasiyek jî hebe em hişyarî bidin. Em ciwanê Kurda hişyar bikin, em nebin hîsîrê olan meselen, em nebin tevlî rêxistinên din nebin û la îlahe îllallah û nizam xelkê nekujin, serê xelkê nekujin. Ya jî em nebêjin kapîtalîzm kê îro siba bikeve xwarê û dibe ku kapîtalîzm bikeve û kapîtalîzm hebûna xwe ser gela çêdike û kapîtalîzma modern qirêj e û bêexlaq e û mafê jinê û mafê zarokan û mafê karkira tune ne. Yanî divê ku em xelkê xwe hişyar bikin. Divê ku em bibêjin hemî tişt bercewendî ye, sosyalîzmê, ti rêxistina ne îslamê ji me re kir keko bîrdoziyan. Em bûne cangoriyê îslamî, şerê Melazgirtê, Selaheddînê Eyûbî ku îro ne ew ya ba îro me Îngilîzî û Frensî û Berîtanî û nizanim kî û kî kî Şamê de bidiyana li Helebê de bidiyana balo gel nehîşyar bûn. Meselen şerê Çelderîxanê dîsa werga li şerê Çeneqelê wî yê din dîsa werga. Îro bira dîsa ti burdoziya ji me re tiştek nekir hemî kes Hemî kes hîro şerê me dikin. Hîro ti dewletekî îslamî nabêjin gelekî kurd heye dibe ku em piştgiriya wan bigirin bîna ku piştgiriyê aliyê din e îslamî digirin ku dagirkerên wan ji xencî îslaman. Demek ji me re tiştekî nekir. Sosyalîzmê ji me re çi kir bavê min? Bira bê kerem kin dawa me wî bê. Erê kapîtalîzmê ji me re tiştek ava nekir lê kapîtalîzmê ke ku ti dewletên kurdan e li dar nerûxandin. Kapîtalîzmê li hember şoreşên Kurdan artêşa xwe nedan û şer nekirin. Û yanî ev a şoreşên Kurdan jî şoreşên serdema yanî şoreşa Araratê bîalî bû. Yanî sosyalîzm rexne nedikir. Meselen em bibêjin hinekî Tama biraderên me yên PYD, PKK dibê kompla navnetewî ser Birêz Ocalan. Lê dema te hemî hevdîtinên Birêz Ocalan û pirtîkê Birêz Ocalan bixwînî, hemî rexnekirina ji Rojava re ye, hemî rexnekirina sîstema kapîtalîzm e. Yanî girtina Birêz Ocalan hate girtin bêhtir bû ku ino kapîtalîzm rexne dikir ku sîstemekî rêxistinekî ku ewna rexne dikirin hate girtin di bin wê xalê de bêhtirî ku ino Tirkiye dewletekî netew di NATO de Tirkî ku dostê wan e Tirkî ku meselen hevalbendê wan e. Meselen digotin di 80 û di diya de 14 hevalê me şehîd ketine pişt Filistiyan û filan û me bi Esraîlya re şer kiriye. Yanî çawa yê vî negirine ku kesekî çi pirtûkê wî dixwînî û çi axaftinê wî devê xwe vedike dibî evana qirî û hatî hembêza wan e. Yanî ez niha ji te re bibêjim tu ne başî tê li bê hevdîtinê bi min re dawî bînî bê. Wisa ye ne wisa ye. Ha. Belê mamosta. Bi rastî bê bê guman ev mijarên ku em tînin ziman jê re gelek rûniştin divên lê dema me ewqas nîne lê me em bi rastî ez kêfxweş bûm bi vê xelekê xelekekî girîng bû em gîhan dawiya vê hevpeyvînê spasiya germ ji bo tevlîbûna te her wiha em temendirêjî û saxlemtiyê ji te re dixwazin hêja. Gelek spas û mala we ava. Dawiya vê hevpeyvînê heta xelekek din bimînin di xêr û xweşiyê de şev baş.